Em jî weka tevgera jin îro li vê derê hadir bûne. Em kompla li ser serokatî em şermezar dikin. Ji ber 2015 de hevdîtineke wisa vê re nehatiye çêkirin. Neheqiye li serokatiyê dikin ji ber serokatî ne weke şexsek ye. Yanî weke fêrisek ye. Îro li nêv dinyayê hemû kê de deng vedaye. Ne bi tenê li nêv Kurd e, li dinyayê hemû deng vedaye. Fêrisek e. Ji fikrê wî tirsin ji ber vê kê ceza lê mezin kirine nahêlin hevdîtin vê re çêbibe. Em vî tiştî weke jinê Êzidî em qebûl nakin û fikrekî cidayî bi wî re ye. Fikrê însanetî ye, fikrekî paqij e. Li wir de ne tê însanetî li ba dewleta nemaye, bes li hepsa Îmralê de maye. Em ji hemû însanê serdest, êka serdest em dibêjin hiqûq li balê nîne, hiqûq li însan vê re nîne ka çawa îro 20 û hinek sal in serokatî li wê nêva wan çar dîwara de li ber xwe de kirîne û nekirîne jî ti şiklî jî yanî qebûl nekiriye ku xwe rade jî bike, xwe rade jî nake û ne heqê serokatî ye. Heqikî wî nîne ka vî cezayê lê bibirin û nuha ev 25 sala li wir de ye bê yanî tiştek li qadê nîne ka tiştek kiribe li ser vî tiştî î hevçendî li hepsê de ye. Îro dewlet bazarê li ser serokatiyê pêk tînin. Bes bi wêkê jî ser nakevin. Dewlet nuha bazarê li ser serokatiyê dikin. Bes tiştekî şeqî serokatiyê nayên û em jî fikrê serokatiyê em ê li pê fikrê wî bin, pê doza wî bin û yek ne me jî kare û ne yek bi serokatî jî kare û em ê li pê doza wî bin, em ê li pê azadiya wî bin û em dibêjin azadî serokatî re û Bijî serokatî. Bijî serok Apo. Bijî serok Apo. Bijî serok Apo. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Îro em di vê derê hadir bûne wek jinên ciwan wek Meclisa Tevgeriya Jinên Êzidî TAJÊ. Em di vê derê hadir bûn me daxuyaniyek da ji bo Rêbertî. Em bêjin Rêbertî ev çend sala di nava heps û zîndanê Îmraliyê de em bêjin dewleta Tirk a dagirker ê em bêjin girtiye. Ji ber weke em jî weke civaka Êzidî îro me di vê derê daxuyaniyek da. Em bêjin Rêbertî fikir û felsefê Rêber Apo em bêjin fikirekî azad e. Civaka azad dike, civakê bindest azad dike. Yanî çavê wan vedike yanî fikir û felsefê Rêber Apo em bêjin ji bo tevahî civaka jî lazim e. Ji ber wê jî em bêjin fikir û felsefê Rêber Apo em bêjin wisa yanî ji bo civaka pêwîst e. Ji ber wê jî em bêjin çend diçe tecrîda di ser Rêber Apo giran dike. Ji ber wê jî em bêjin îro de em di vê derê hadir bûn ê me daxuyaniyek da û em bêjin ji bo Rêber Apo ne tenê daxuyanî jî eger çi jî ji me bê daxwastin em ê weke ciwanên Êzîdxanê wek jinên ciwanên Êzidî wek tevgera TAJÊ em ê em bêjin çi kar û xebatî bikeve ser milê me em ê ji bo Rêber Apo pêk bînin. Ji ber ku ev fikrê Rêber Apo daye a civaka Êzidî Fikrekî azad em bêjin jin ji bindestiyê û ji qetil'amê xelas kir. Ji ber wê jî çi erk û berpirsiyarê bikeve ser milê me em ê pêk bînin û em bêjin heya dawiyê jî em ê li pê vî fikr û felsefê Rêber Apo bin. Ji ber Serok Apo em hatine me peyivin. Ev pê 25 salay zîndanê de ye. Agahî tiştekî jî heta niha yek nizanê. Ev sê sala nahêlin kitek agahî ba bike ne mihamî. Ne malbat, ne yek ça balê jî. Em vî tiştî em jî rastî qebûl nakin. Weke nexweş e jî çend salay zîndanê jî de bê. Nêva çar dîwara de ye Serok Apo. Ev xwe tiştekî nexweş e ji me dayikên Êzidî jî re. Em ji xwe keç û dak û wê Êzidî jî em ê xwe pîşê xinê ji ber Serok Apo. Em ser fikrê Serok Apo dimeşîn. Çi tişt. Tiştê kete ser milê me de em jî rastî em ê bi rêka Serok Apo meşin. Em xwe deyndarê wî bînin heta niha em tiştekî jî re nakin. Em deyndarê Serok Apo ne jî. Silavê me ji gelî lajî re heyne, piştevana gelî lajî dikin.